Ev dem û hemû demê we xweş bin guhdarên ezîz û delal, şopdarên rûpela Dirbêsiyê FM bi xelekekî dî ji bernameya Jiyana Dayik carekî dîn em li pêşberî we ne. Wekî hûn dibînin îro jî em mêvanê dayikekê li navçeya Dirbêsiyê ne. Em ê niha bi hev re derbasî cem dayika xwe bibin, dayika xwe nas bikin, navê wê çi ye û çi di jiyana xwe de kiriye. Bi me re bin. Belê niha jî niha derbasî cem dayika xwe bûne, bi hev re dayika xwe nas bikin weke hûn dibînin jî dayika me zeytûnên xwe ji bo zivistana xwe hazir dike. Merheba ji te re Yadê. Ser çava ehl û sehla. Çawa yî? Baş in sax hûn çawa ne? Sax bi Rebbî. Davê te Yadê? Sabah. Tu ji ku re ye? Ez ji Dirbêsiyê, bajarê Dirbêsiyê me. Bele ser çava Yadê. Yadê tu ji niha di Dirbêsiyê yî berê got tu li gunda bû an çawa? Ez mala bavê min ji gundê Kirbetilî bû û ez li ber kevirê mutzewic bûm. Em hatin vê derê Dirbêsiyê me mala xwe anîm hat Dirbêsiyê. Belê Yad te got ez ji gundekî bûm ez zewicîm gundekî û tu niha li Dirbêsiyê bi cih bûye. Dirbêsiyê çilo bû tu ji kengî de li Dirbêsiyê yî? Bi xwedê teqrîba va yê 12 salê me li Dirbêsiyê me. Belê. Em dixwazin nas bikin ev çiqasî te yanî te te got ez zewicîm ez hatim Dirbêsiyê û ji gund te hati Dirbêsiyê jiyana gunda çilo yê jiyana Dirbêsiyê navçeyê? Bi xwedê teqrîben wek hevdî jiyana Dirbêsiyê û gunda ne dûrî hevdû ji ber bajarkî biçûk ne bajarkî mezin e em bên ferqî tê pir in. Heyî ferqî heyî meselen Hebkî ji gund mestir e. Gund biçûk e. Heyata gunda heywan û xwedîkirina heywana û şixulê şînayî ev tiştana tê hene. Dirbêsî yanî ê hindir di tune yî. Ji derve dîsê hinek ji xwe re heywana xwedî dikin, ji xwe re şînatiyê çêdikin. Ev tiştana hene li belê li bajêr hene. Belê ya dê li gorî te gund xweş in ya ev der beled xweş in? Xwedê bi rastî me re bêje bajar xweştir e. Paqijiya bajar heye, tu nêzîkê her tiştî yê. Yanî tu bêj nebêj ne wek gunda ye. Gund hinkî xweşiya wan heye, paqijiya gund heye, cewê gund paqij e. Lê bajar xwedina wê pêştir e. Meselen karê wê pirtir e. Yanî ez karim vî tiştî bêjim. Belê ya di wek em dibînin niha tu zeytûnê xwe hezir dike. Niha bûye wextê mûsima zeytûna got hezir bike yan got çilo? Mûsima zeytûna ye, mûsima mekdûsê ye. Yanî me re gelek tişt çêdike. Me hinek tişt çêkirin şixulê bi ecanê reş me kolan em bên mihşî me dolme me mixelelat çêkirin. Îja anha bûye mûsima zeytûna anha wexta zeytûna ye. Belê ya di Niha bûye mûsima te got zeytûna û gelek xwarinên ku ji bo zivistanê hûn hazir dikin. Beriya wê we li gund çilo hazir dikir ku ev tişt ji kê elimî? Bi Xwedê ev e em ji dê û ji dê û bavê xwe elimîne. Ev jî dayikê me çêdikirin. Karî dayika ye. Ji ewil di yanî em yek ji yekê digirin. Em me nerî ca me çi dikir îro em ji wek wê dikin û dibêg em vî karî bikin. Em nekin yanî zivistan li pêşiya me ye. Dibêg em zeytûnê xwe hazir bikin, dibê em mekdûsa xwe hazir bikin, em xelalatê xwe hazir bikin. Pelê tirî me me dagirtin kesidandin. Ev me ev tiştana hazirî kirine ji bo mirebba me çêkirine. Darek min di hewşê de ye bi jêr dibin abiyoka. Berî çend rokî min ew jî mirebbayê çêkir. Ev tiştana em hazirî xwe zivistanê dikin, zivistanê bê zivistan tiştek tune ye ne wek havînî ye. Belê ya dê jiyana te beriya got were li beled jiyan bike ango em bêjin hîna tu li gund bû te got ez ji gundekî zewicîm gundekî. Jiyana te li wan gunda çilo derbas bû? Xwedê li gunda me xwendin jî me xwend me heya merhela me îdadî jî xwend. Me karê heywana dikir. Li mala ez li gund li mala bavê xwe bûm, me heywan me çêlek xwedî dikir, me pez xwedî dikir. Min bi xwe min çêlek didotin, min min pez nedotî lê min çêlek didotin. Me mas çêdikir, me penêr çêdikir, me me bexçe çêdikir, me pembo çêdikirin. Ev karê me ev bû. Erê ya te got te çêlek didotin, te bexçe çêdikir yanî wexta tu got tu zewicî tu çû cem hevjînê xwe li gundekî din ev çi zehmetî bi der te derbas nebû ji ber ku tu van tişta dizanî. Erê min her kar zanîbû, nanê sêlê, nanê tenûrî, tu bê çi kar min zanîbû bikiraya lê min nekir li cem wan. Min li Qendir me li cem mala bavê xwe kir min li cem wan nekir. Wî ev kar nedikir î wî ji xwe re ajoker bû. Ser seyarat şixulî. Ev kar wî nekiriye û min jî ev kar li cem wî nekir. Ez cergî hatime bajêr min ji xwe re carî ez hinek heywan mîn, bizin ez xwedî dikim ji bo malê. Ê de yadê te digot min li malê dikir bes li cem wî ewqas nekir çima? Ê karê wan tune bû ev kar jê hez nedikir. Wî ev kar nedikir digot ez bi zarokê min biçûk çêbûn ez nema min karîbû. Zarokê min biçûk çêbûn. Ê wexta zarokê biçûk hebe dibê hinek li ber wan bigiz ka karibim kar bikim. Ê ana ez dihawilînim ez ji xwe re dîsê kar bikim ez heywana xwedî dikim. Ez vî karî dikim me bexçakî biçûk li kêleka hewşa xwe çêkiriye yani ez dihawilînim ez kar bikim. Yani niha piştî ku tu vegeriya te hat beled jî te çanda xwe gunda ji bîr nekir û te li vir jî heywan lawiran xwedî dike te ji xwe re bexçeyekî biçûk jî çêkiriye. Erê bi xwedê ez ji vî karî hez dikim. Ez pir şînkayê hez dikim, ez ji dara hez dikim, ez ji heywên hez dikim û ez dixwazim bikim jî. Yanî ev kar marê wekî din ez sebra min lê nayê. Şixulê şînkayî ez ana hewşan wek tu dibînî di dar tê de hene. Bixçak me ji derve li hewşê ji xwe biçûk çêkirî ji bo malê ev tulp in, pel in, bexdûnis, cercîr in, gîzer in. Ev tiştana ji xwe re çandin, xes in. Yanî hema hindik hindik ji bo malê, kifayeta malê. Erê. Yanî te ji hezkirinekê ev tişt ji xwe re li mala xwe çêkir te me ku bibêjin te mala xwe hinekî ji navçeya Dirbêsiyê dûr xistiye ji bo ku tu lawira xwedî bike û tu ji xwe re bexçeyekî Erê bi Xwedê ez ji eşqê hez nakim, ez ji nav bajêr hez nakim, tu rastî bixwaz ez ji eşqê hez nakim, dengê seyara û gir gur û ez jê hez nakim. Yanî wek ez çilo dixwazim cewê gund dixwazim timî. Ew ew cewê gund hindirê min dimayî. Yanî hezkirina te ji gund re hîna heye. Ew hezkirin ji dilê te derneketiye. Na. Yanî ez tim ez dixwazim wek cewê gund bieyşim. Erê el bajêr im bes dixwazim wek cewê gund bieyşim. Belê ya dê niha te zeytûnê xwe jî çêdike. Tu zeytûnê xwe çilo çêdike hezikirinê we ji bo mûna wê zivistanî çawa ye? Em ewilî wan dişkînin û em dixim avê ava bê xwê bê tiştek. Wexta em bixwazin şêrîn bikin em ava wan hey ser hev diguherin diguherin heta nîg şêrîn dibe. Û ku em nexwazin şêrîn bikin em hilînin mûnê ji bo zivistanî. Em di wê ava wan de dihêlin çend leymûna ta davên nav û em hiltînin ji bo zivistanî. Bes ana halî ez ê ji xwe re hinkî hinkî jê nav derxim şêrîn bikim û hinkî zê hilînim ji bo zivistanî. Eywa ya dê ana niha li vir mala te hinekî dûrî navçeya Dirbêsî ye. Jiyana te çilo derbas dibe? Xwedê jiyana me em hinkî çi biharî gelkî xweş e cem e. Havînî dîsê riga me nexweş weke hûn dibînin belkî we dî jî wê çawa ye rê nexweş e. Herî zivistanî heye. Ev zehmetiya me ji ber vî heye em gelkî aciziya dikişînin. Herî heye û havînî jî icac û gemar heye. Bes ji tevî vê jî te ji mala xwe hez dike û te dûrî wî ew tu dûrî beled kir. A ez gelkî hez dikim ez dara diçînim anî ana bi dest min bihatim nê derdora xwe giş bikira şînkayî. Îja heywanê cîrana hene nikarim. Bi rastî hewça te gelekî xweş e dayê te ew şînkaye li gorî ku tu dixwazî û te gorî te jê hez kiriye te mala xwe ava kiriye. Erê bi xwedî ez dixwazim çi new'ê dara hebe di hewşê kim. A niha çend new'e hene min gul çandibûn ana iş bûn min rakirin ew ji wan dibên em bên lablab hebû min derdora darê xwe çandibû ew jî min rakir iş bû. Darek mişmişa ye, yek hejîra ye, yek biyoka ye, yek tirî didê di sê tirî ne. Yek mişmişa me got yek zeytûna ye, a hinara me vana min çandine. Eya gula didine. Ya dê tu ev hewşa xwe ava kir. Dar va min xistinê. Ev hewşa ku te çêkirî te gelek şînkayî çêkirî. Te çêkirî yan ku te hevjînê te jî alî te kirî we çêkirî? Dê ew li min vala nedibû. Ew li ser seyara xwe bû. Ev min ji xwe re çêdikir. Min ji xwe re çi hebû min ji xwe re diçand. Hezkirina wî jî wek te ji şînkayiyê re heye ku bexçeyek hebe û hûn heywana xwedî bikin? Bi Xwedê hezkirina wî heye bes ne wek min e. Ez gelkî ji şînkayî hez dikim. Min dixwest hewşek min pir mezin hebaya û min giş bi dar ka. Çi çi dar heba min biçanda. Niha tu jê nexwaze ku hewşa te mestir bike? Na, dest me bihata min mestir bikira, ev dest me nayê. Yanî dixwaze hewşa te mestir be û tu bexçeyekî mezin ji xwe re ava bike. Ez min dixwest mestir be, bes bi dest me re nayê. Ê tişt nabe ya dê. Wê çê bibe yanî. İnşallah. Te got min mûna xwe yê zivistanê çêkiriye, mekdûs, va tu niha zeytûnê xwe hazir dike, te miraba çêkiriye. Ji me re behs bike, te got berî demekê niha dara biyoka di hewşa min de heye, min miraba wê çêkirî. Dikarî ji me re behs bike te çilo çêkiriye? Belê me miraba min ne besa biyoka te jî çêkir. Min a ji wan dibê şenşilo min çêkir, min a ev dolmê wa dirêj in ew jî min çêkir. Em dolme ne dirêj in wa zirav dirêj in. Em tu wan ew jî dikin mireba. Ez sêva çêdikim, mireba sêva çêdikim. Ez her mirebê ez a kundirazan çêkim. A biyoka te ji min pirsî a biyoka em biyokê me heya distewin a na distewin. Meha deha distewin teqrîben. Ber stewanê derin îja em wan berev dikin û em diqeşêrin. Em navkê wan ji nav derdixin. Em dikin dîlmê biçûk û ew jî me em bên meqadîrê wê yek biyok firaqek biyok yek şekir yek avê û taliyê em hinek ava ya lêmûna tiya jî hinek lêmûn diz em bên dixinê em dikelînin û navkê wan jî em dixin nav. Navkê biyoka bi xwe. Em dineqîn hinkî davê nav ew gelkî tê dixweş. Çima ya dî hûn navika dixênî? Ew navik tehma wan tê dixweş. E. Dibe ew jî wek mukeserat a. E. Belê ya dê te wekî her dim dibêjin jiyana gunda cudatir ji jiyana li beled. Yanî em çilo bibêjin jiyana gunda tiştê ku tu bixwaze tu li mala xwe çêdike li ser destê xwe hazir dike. Lê beled tu dikare her biçe sûkê tu ca hizbîne. Lê ev tişt hîna li cem te nehatiye guhertin û çanda gunda hîn di hundirê te de hatiye çandin ku tu her tiştî mûna xwe, xwarina xwe tu bi destê xwe çêke û haziriyê xwe yê zivistanê bike. Erê bi xwedê ez her yanî em em ava tirşê jî bi destê xwe çêdikin. Em yanî hema çi bi dest min bê ez ê çêkim. Yanî bexçe heyanî ez pîvazê şîn jî di hewşê diçînim. Ez dibê çiz diçînim ez yanî hema ez bên bera tiştek dest min nare. Ê em ça bikin tê peyvek erebî heye dibê li eyn besîra û li îd qesîra yanî ê me jî hewş biçûk e hew jê pêv tune yî. Belê yadê destpêkê te ji me re got beled xweştir e, paqijiya wê heye, xwendina wê pêşketî ye. Lê niha jî çilo çima tu hîna ew çand di hundirê te de hatî mezin û tu mûna xwe li malê çêdikî û tu nare ji bajar cehiz nîn. Xwedê nizanim ez carnan tiştna bi çavê xwe dibînin dilê min nabijî. Tiştêk em ser destê xwe çêk em zanim e çilo çêkirî paqij e çilo yê bi çi hawayî hatî çêkirin ji bo vî heyî a nas heywana xwedî dikim jî ez yanî wexta ez her roj bajêr bikirim zarokên min caran naxwin dibê çima ne ser destê te yî. Yanî heya zarokê te ser vî tiştî mezin bû nigo xwarin di destê te bû. Elimîn yanî ez şîrekî mastekî ji derkê tînim dibê em dilê me lê rûnanê em bixwin dibê em nizan çawa hatî çêkirin. Belê yadê piştî dihat te li beled jiyan kir got te ev tişt nizanîba çi zehmetî bi te re derbas bûn got te nih maleke ava kir li te hat beled û tu bi tenê te nih maleke xwe ava kir. Xwedî min zehmetî nekişand ji ber wek te got ez her tiştî jê dest xwe bernadim. Wextanî min nizanîbaya ez ê timî yanî bireviya ma vî alî bireviya ma vî alî min ê ji vê pirsiya ji vê pirsiyaya wê hinka henekê xwe jî me bikira wê hinka bigotaya ev ya ne jin e kar nekirî. Elhamdulillah ez di hinkî de ez elimî mala bavê xwe ez elimî her karî. Belê tim di civaka me dibêje ku ew jin nikaribe tiştekî bike li dayika wê vedigerin. Dibêje dayika wê ew mezin kirî ew fêrî tiştekî nekirî. Elhamdulillah cama me eliman her tişt bi dest me diberda. Yanî ana tu bêje ji şîr ez her tiştî çêdikim. Ez dizanim bikilêm jî, ez zanim rûn jî derxim, ez zanim min çêdikir min havînî mastê xwe min bîdon dikila. Min dikila min dikir rûnê nîvişk, min dihilan jî û me jêr digot tû piştî dawî me tû jê derdixist. Em e gelek tişt yanî ez ji mast derdixim. Ne bes mast tenê. Ez penêrê xwe jê çêdikim, em em şîrê xwe dikin, em jêr dibên fetêm jê çêdikin, ez riz bi helîb jêr çêdikim em yanî fêda mast û şîr yanî em ji destê xwe xwe em li mal hebê Pir e. Yanî fêda wê gelek e ku tu heywana tu li malê xwe dê bike û tu. Ne wek tu her ji sûkê bikirî tu her du kîl ya sê kîl ya bikirî têra zarokê te zarokê me re nake. Ê wextan ji malê bi 24 saeta şîr li hundir heye ez yanî ji xwe re ez bikim çi zê çêkim. Belê. Yanî di vir de keda ca te sax be, deya te sax be, got te ser vî tiştî mezin kir, got tu karîbû tu bihata beled jî tu malekî xwe ava bike û tu zanibe her karî di vî malê tu bike Û heya got mûna xwe yê zivistanê jî hilîne. Erê ser me re ez rehet wextanî ez rahijim çi ez zanibim ser min rehet ne hacet ez herim cem vêya bîm ka ez çawa çêkim ez çilo çêkim ya ez herim cem cîrana ya ez herim vegerim ji xwişka xwe ya jinbirek xwe ya derdora xwe rehet ji min re ez tînim û ez rast in datînim û çêdikim. Yanî ew jin karibe her tiştî bike wê jêr çêtir be û ti pirsgirêk di jiyana wê dernakeve. Erê ez bi hêvî min her kes li mala xwe di biçûkanî di bala xwe bide ser ca xwe çawa çi karî dike. Yanî xwendin her kesî dixwîne. Ne xwendin tenê xwendin jî heye û karê malê jî heye. Wexta ez karê malê zanibim ez xwendina xwe jî zanibim em ew ya tişkî zêde yî. Dibê ke her keçikek ji xwe re bielime yanî em dibê re bit menzil. Dibê her tiştî zanibe. Belê yadê tu ji ew. Keç ango jinên ku niha di civaka me çilo tenê girêdayî xwendinê ne ew karên malê ku zêde zanibin nizanin tu ji wan re çi dibêjî? Bi Xwedê hinek jê dibê me wela em dixwînin em em nikarin vî karî vî karî bikin. Na karin bikin. An ez keçikê xwe dielimînim her karî. Ez bi Xwedê me mekdûz dagirtim ku werin alî min bikin. Ez zeytûna bişkîn me dibêm were alî min bikin. Ez pel û mihşiya dibêm were alî min bikin. Carna biçûk in jî ez ne li mal min stêm va firavîn hazir e. Yanî rêvîm her keçik jî vî karî bid ber xwe ne tiştek rehet e. Yanî sibê tistiyê wê keve. Yanî diya te, tu dixwazî diya te çilo te mezin kir û tu zanî her tiştî di mala xwe de bike, tu malekê ji xwe re veke, dixwaze keçê te jî wilo derkeve. Erê. Ma ne bes e yanî bi xwendinê tenê nameşe. Yanî tu xwendinê tê di sibê wer xwarina xwe çêke. Ma tu xwarina xwe tê çêke mecbûr tu zanibi. Tu nizanibi tê her a ca hez rok di dost sê nabe. Yanî ilem tê rokê vegere ji xwe xwarinkê çêke germ bike karê malê yanî lazim keçik zanibin. Belê la tu weke got divê keçik la zalim bin ji ber ku her dem wê diya wan ji wan re ne sax be ne di malê de be vegerin ku her tiştî wan hazir be. Erê ma ne yanî bes ne sax be sibê bizewc wê malekê veke. Yanî hema ez sax bim wele ez sibê ez mirim. Ez jî ana ji keçikê xwe dibêjim ez bê matimî ne ez ê ji wir sax bim wê sibê malê we jî çêbibin sibê hûn herin malê xwe ji xwe re bielmin vî karî bielmin vî karî yanî heta çi kar hebe ez dibêm bikin. Çi kar bi yanî keçik ez dibêm bielimin xeyatiyê dibêm avayî kuafêrtî heyî her bielimin xwedê zimanê îngilîzî min wan jê kêm nekir min got her xwendina xwe yî kurdî va dixwînin ez dibêm herin erebî jî ez dibêm bixwînim ez dibêm xwe ji tişkî kêm nekin bira tişkî we kêm tune bi kamil bin. Yanî jin çiqasî ciyana xwe de fêrî her tiştî bibe ewqas jêr di pêşeroja wê de baş. Erê. Yanî tu çi zanibi ji te re yê. Em dibên wek baznê zêr di destê te de yî. Karê te baznê te yê zêr di destê te de yî. Belê ya dê niha jî em digihîjin dawiya xeleka xwe ji bernameya Jiyana Dayikê. Gotina te yê dawî ji hemû dayikên ku niha li ser rûpela Dirbêsiyê FM li me guhdar dikin. Bi Xwedê ez dêm keçê xwe bielmînin. Keçê xwe bera ne çavgirtî bin, bera Vekirî bin, karê malê jî û derketina wan jî û xwendina wan jî yanî kêmaya nedin keçikê xwe. Bira keçikê we ne kêm bin, bira keçikê we zane bin, bira keçikê we her tişî zane bin. Jîr bin zane bin keçikê kurda em berê ne kêm in. Bira heya yanî heya em hebin nav û dengê me bera hebe em jîr in em zane ne. Belê ya dê saeta te xweş be. A te jî xweştir û ser çavar hatine. Ahla û sehla. Sax bî. Belê jinên ezîz û delal di vir de em digihêjin dawiya xeleka xwe ji jiyana dayikê niha jî em bi xatirê xwe ji we dixwazin bimînin li benda me heya heftiyeke din bi xelekeke din û bi dayikeke din re.